Sekreteri Giştiye Partiya Sosyalist a Kurdistanê PSK Mesut Tek piştî 36 salan vegeriya Amedê. Dildarên PSK ew bi alên Kurdistanê pêşwazî kirin. Dildarên PSK hatina Mesut Tek wekî rojekî dîrokî nirxandin û xwestin PSK demildest bibe partiyekî qanûnî. Valla hatina wî em gelek kêfxweşin, gelek ev ê gavekî baş be ji bo me, ji bo doza Kurdistan. Bi navê xwe, bi bernamê xwe derdikeve, legalê û karê xebatê xwe jî li vê şinda jî her wisa bi legalî berdevam bike. Tekoşîna xwe bi rêya legal bikarvetîne û ez keyfxweşim silav dikim. Siyaseta xwe hêdî Kurdistana Tirkiyeyê de wê bidomîne, bimeşîne. Efkarekî pîroz e yani. Sekreteri PSK Mesut Tek jî piştî 36 salan li Amedê civînekî çapemenî li darxist û sedema hatina xwe vegot. Em natine partiyekî nodayîne. Gawa dijî min got, em hatine xebata siyasiya partiya xwe ji warê îlegalî bigozine ve warê legalî. Ciyawaziyê me li gel PAK, ciyawaziyê me li gel HDP, ciyawaziyê me li gel Partiya Demokratîk Kurdistan hebe jî em dikarin li gel ev ciyawaziyê, li gel ev cudayî, em dikarin bevre karê xebatê bikin bo xebatê hev beş. Serokên partiyên Kurd û Nûnerên hin fraksiyonan jî beşdarê civîna Mesut Tek bûn. Hevserokê HDP Selahattin Demirtaş jî bi telefonê hatina Tek a Bakurê Kurdistanê pîroz kir. PSK de bi navê xwe an jî bi navekî din siyaset bike hêj nediyar e. Lê ev diyar e. PSK de bi hak parê re nemeşe. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.